الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em gî bi xwe re dibêjin em çi emelî bikin heta em cennetê kevin û dûre arî cehennemê kevin. Va tişta sehabiyan ji Pêxember aleyhi salatu vesselam pirs kir. Yekî ji Pêxember aleyhi salatu vesselam pirs kir got ya Resulallah emelna min re bêje ez cennetê kevim û arî cehennemê dûre min kevê. Pêxember aleyhi salatu vesselam got tiştekî pirî xweşî mezinî ezîm pirs kir. Got va tiştekî pirî şebaba te pirs kir. Pêxember aleyhi salatu vesselam pê re got. Pê re got got tişte yekê got bikî heta emelê got bikî di cennetê kevî dûre arî cehennemê kevî di vê hedîsê de Pêxember aleyhi salatu vesselam emelne li pê hevdin me re dibêjê. Em ê wa emelan bêjine gelê misilmanan. Çi emele got me berve cennetê bibê. Çi emelê got me dûre cehennemê bibê. Em vana bikin inşaallah va emelan em ê cenneta Rabbil Alemîn kevine. Pêxember aleyhi salatu vesselam got te'bud Allah ve la tuşrik bihi şey'e. İbadetê ji Rabbî xwe re bike û ortaxan jî re çê meke. Yani got te xwast ji Xwedê Teala tenê bixwaze. Ji qapî pê Xwedê Teala pê va mere ti qapiyan. Şerîkan ortaxan ji Xwedê Teala re çê meke. Te çi emel kir sebî xatirê Xwedê Teala bê. Rindiyak bê, sedaqak bê, çi karî dünyayê, çi emel kir te camî lê kir, te xêre kir, bira neytê te da, dilî te da eno sebî xatirê Xwedê Teala. Sebî cennetê te kiribê. Sebî rizabûnê Xwedê Teala te va tişta kiribê gelê misilmanan. Tewhîd la ilahe illallah. Eno ya Rabbî kes ne layiqa îbadetê ji te pê va ya Rabbî. Kes nikane min re yardimçî bê ji te pê va ya Rabbî. Her tiştî Rabbî xwe tenê bixwaze. İxlas va mana tewhîdê. Eno çi emel kir, çi rindî kir, sebî rizabûnê Xwedê Teala ne sebî millet bê. Tiştê yekê Pêxember aleyhi salatu vesselam bi sehabî re got. Eno emelê te bikî, got cennetê kevî, dûre êr kevî, di hedîsê de ayekê eno te şerîkan ortaxa ji Xwedê Teala re çê meke. Wextê Pêxember aleyhi salatu vesselam hedîseke din dibê ihfazillahe yehfazuk. Hace Xwedê Teala hebe, îmanê pê hûne dorxibe Xwedê Teala wê te qorîn kê. Te xwast ji Xwedê Teala tenê bixwaze. Kes nikane te re yardimçî bê ji Xwedê Teala pê va. Tiştê didiyan jî got emela didiyan bikin Pêxember aleyhi salatu vesselam got tuqîme salah. Nimê bike. Nimê xwe bicî bike. Zemanê nimê xwe hacê hebe. Heta ayetê de Xwedê Teala dibê hafizû ala salawat haca nimê xwe hebin û haca nimê esr jî hebin. Nimê benê mabînê te û Xwedê Teala de wî benê qut meke. Nimê wextê însan dikeve qebrê xwe tiştê yeke ji îsên pirs dikin ka nimiya te. Nimî benê mabînê me û Xwedê Teala ne. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê nimî reşkê çavê min e. Nimî wextê te huzûrê Xwedê Teala disekinî. Nimî ji qedr û qîmetê nimî Pêxember aleyhi salatu vesselam rabû ezmanê heftan di İsra wel Mi'racê Xwedê Teala emir kir pê re got nimî bike ya Muhammed. Ummetê xwe emre nimî bike. Ummetê xwe re bêje bira nimî bikin. Va tiştê didiyan nimî ye gelê misilmanan. Êsisyan got zikê xwe jî bidin. Got zikel te ket zikê xwe bide. Got zikê xwe neda tu çûyî cehennemê, tê arî cehennemê te'am kiye. Ama got te zikê xwe dî, wextê te zikê xwe da, wê tu ji arî cehennemê xelas bî herî cenneta Rabbil Alemînê gelê misilmanan. Xwedê Teala di ayetê dibêje îhana perê xwe bi ser hev didin. Ew zêrê xwe bi ser hev didin. Zikê wan dernexin wê rê qiyametê germ bibe bi canî wan bibe. Va tiştê we veşartî li dinyayê. De ji we re bira faydê li we bikê. Zike emrê Xwedê Tealan de nimî û zikê bi hev de girêdayê gelê misilmanan. Çiqas di ayetê di Quranê de Xwedê Teala dibê nimî bikin û zikê xwe bidin. Ku zike jî miqdarê xwe hê. Ku gihîşte miqdarê wî, gihîşte heddî xwe dike zikê xwe derxê gelê misilmanan. Emelê çaranî ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotî, We tesûme Ramadan. Rojê bigire. Wextê ku rojê ferz hat, mehê rojê hat, rojê xwe berra me da gelê misilmanan. Û a pêncan jî ku here hec ku hec li te ket. Perê te çêbûn, îmkaniyet te çêbû, tu kanî herî hec, here hec gelê misilmanan. Va pênc tiştana ê îmanê ne, ê erkanê îslametê li ser rabûyî Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku îti va tiştan wûnê şûnê wê herê cenetê û arê cehennemê nêzikê nabê. Şerîkan ji Xwedê Teala re çê meke. Ê di diyan nimê xwe hacê hebe. Ê sisiyan zikê xwe bide. Ê çaran wextê zemanê rojê hat, ferzê rojê hat, ferzê Xwedê Teala wûne şûnê. Ê pêncan ku hec perê te hebûn, heca te çêbû herre heca xwe bike ferzê Xwedê Tealan wûne şûnê. Hîn Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsê kemil dike. Dibêje Ela edulluke ala ebwabil xeyr qapiyê xêrê bi te re bêjim. Ê qapiyê xêrê ku vedike ji te re û xêrê ser te de dibarînê. Ew rê ku te dibe cenetê, te dûre arê cehenemê dixe xêrê xwe pir in, qapiyê xwe pir in. Te re bêjim ku bêje Es-sewm, rojî, mabênê te û cehenemê dîwarekî lê dike. Mabênê te û cehenemê dîwarekî lê dike Pêxember aleyhî selatu weselam. Rojî dişem û pêncşeman. Rojî aşûra. Rojî rê melûm, rê erefe. Va rojî rê melûm newafilan ku îsan bigire ber ve Xwedê Tealan da darê. Xwedê Teala wê çaxê gunê îsên af dike û arî cehennemê dûre îsên dixe. Tiştê dinê jî ku qapî xêrê ku Pêxember aleyhî selatu weselam sehabî re got, Es-sedeqe, sedeqan însan bide. Sewaba sedeqê çi ye? Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke de dibêje, Xwedê Teala gunê îsên af dike. Wextê ku însan sedeqakê dide, sedeqe gunê îsên af dike, binê ku însan arekî vê ketibû avekê ser da berdê. Ji to ew ava wî arî vedimirine, sedeqe jî gunê îsên pozmiş dike. Hedîseke din e Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Dawû merdakum bis-sedeqe. Nisaxê xwe bi sedeqan rehet bike. Va qapî cenetê ye. Qapî ku ê mabênê te û arê cehenemê dîwarekî lê kê. Sedeqe heta dibê Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê hinek hene rê qiyametê dimînin wextê sedeqe ecrê xwe yê pir e sewabê xwe yê pir e dibê ya Rebî min vegerine dinyayê ez sedeqakê derxim. Feqîrek û yêtîmekî bi nan bikim. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam divê efdelu sedeqa, sedeqa tewra mezin yêtîman û feqîran bi nan bike. Çira divê ez sexî Hebîbullah î zor Hebîbê Xwedê Teala ne, dostê Xwedê Teala ne. Îbrahîm el Xelîl, pêxemberê ummetê, Ebel Enbiya bavê pêxemberan gişkî, Xwedê Teala pê re got ya Îbrahîm min zorbûniyê te hez kir. Seyîdna Îbrahîm pirî zor bû. Rûk li malê xwe bî mîvan nan nadixwar. Li mîvanekî digeriya digot were min ra nên bixwe. Qapî xwe du mij mîvana rê vekirî bû Seyîdna Îbrahîm gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê me got efdelu sedeqa sedeqa tewra rind ino tu feqîran bi nan bikî, yêtîman bi nan bikî, însanî mihtac Mihtaca xêrê ye tu xêrê lê bikî gelê misilmanan. Heta Îmam Şafî dibê ku tu dixwazî eyb û izrê te werine veşartin, rindê bike zor be we zorbûnê te wê xerabê te dagerînê ye. Zorbûnê te wê eyb û izrê te veşêrê gelê misilmanan. Emela dinê got êhane Pêxember aleyhî selatu weselam bêje wî sehabî ra got pê di cenetê kevê û dûre arê cehennemê kevê nimî şevê gelê misilmanan. Xwedê Teala dibêje, Tetecafe cunubuhum anil medaci'i yed'ûne rabbehum xewfen we tema'a we mimma rezaqnahum yunfiqûn. Ewana ji ciyan derketin, xewê xwe terikandin, bana Rebbî alemê kirin û çi cem wan hene xêr jî kirin, ewana li hêvî tiştekî ku Xwedê Teala çavî wan Têr bike rê qiyametê ji dîbûna Xwedê Teala ji dîbûna ceneta ku ji wan re hazir kirî. Qurretul Eyn reşikê çavan e. Yanî Îsa wextê ku zarê xwe dibê va kure kurê min e reşikê çavê min e. Xwedê Teala min tiştek ji wan re hazir kirî pirî şebab e. Rê qiyametê kî ew ê ku ji xew rabe bi şev nimê bike. Ew ê hane malê xwe de sedeqan dide. Xwedê Teala dî min tiştek ji wan re hazir kirî, ne çavan dî ne guhan bihîstiye. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê nimê şevê riya salihînana berî wê ye. De'bu salihîn, rê salihan e, î dixwazî salih bê wê nimê şevê rabê. Heta ji alimekî pirs kirin got nimê şevê însan ne hene rû xwe nûr in, Şewq in, xweş in, Îsa ji wan hez dike ku hum îbadun ewna îbad in, bi Xwedêyê xwe re rûniştim şev, Xwedê Teala ji nûrê xwe da nûrê wan a. Ji nûrê xwe da nûrê wan a. Xwedê Teala rê qiyametê, ew li dinyayê guhê re bî şev, kesek te nabîne ji Xwedê pê va. Xwedê Teala nûrê xwe dide Çelengiyê xwe ji wan nûrê xwe dide sufetî însên gelê misilmanan. Nûrê xwe dike we sufetî we însanê ku ew ê şev radibin nimê dikin bana Rebbê xwe dikin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê serê her tiştî serê xîrê gişkî û dîregê ku îhana mal li ser disekinê wan nigana her tiştî çi ye dibê îslamet e. Îslamet çi ye? Îstîslam e. Tu xwe dest emrê Xwedê Tealan de û pêxember de berdî. Te wextê îstîslam kir, misilman bûyî kê gule emrê Xwedê Tealan kî. Nimiya xwe, rûciya xwe, zorbûna xwe, sedeqa xwe kê gişkî bikî ye. Bi kêfî îsên bînî îsan dixwaze nabe kê bi kêfî Xwedê û pêxember bibe. Te got ez misilman im kê gor misilmanan bimeşiye. Gor Quran û sinetê bimeşê gelê misilmanan. Dibê îbadeta dinê me got nimiye pêxember aleyhî selatu weselam dibê îmaduddîn. Îmad nigê dîn e. Dîwarek be, ew xaniyek be tilêkî bê nig Ew temenê xwe tine bê, esasê xwe tine wê zû hilweşê. Dibê nimî jî esasê her tiştî ye. Temenê her tiştî ye. Ew nigan in, nigê malan in wextê malê qewîn dikin, nimî ew tişta ye gelê misilmanan. Û serê her tiştî jî Pêxember aleyhî selatu weselam dibê cîhad e, ino tu cîhadê bi nefsê xwe re bikî, xwe dûre heramî xî. Wextê te nefsê xwe dûre heramê xist, te gule emrê Xwedê Tealan kir, we çaxê te berve cinetê darî gelê misilmanan. Leno vî zeman me wiqasa çetin bê, bê cîhada mezin însan bi nefsê xwe re cîhad bike, nefsê xwe dûre heramê xe gelê misilmanan. Hîcar Pêxember aleyhî selatu weselam bû sehabî re got, Muaz re bin Cebel. Muaz bin Cebel sehabêk mezin bû va sure pirs kir got ya Resûla ez to cenetê kevim û ji to arî cehennemê dûre min kevê. Va tiştana gî pê re gotin. Şerîkan ji Xwedê Teala re çê meke. Nimiya xwe bike, rûciya xwe bigire, sedeqan bide, rindiyan bike, haca nimê xwe hebe. Her tiştî Pêxember aleyhî selatu weselam qapî jê re vekirin. Got qapî nimî şevê bana Rebbî xwe ke. Got ya Muaz te va tişta gî kir. Got heger te hace vî zimanî jî tu nebî va emelî te gî li boşê ye. Yanî va emela gî kir, te nimî kir, te rûcî girt, te sedeqe da. Te her tiştî te nimî şevê kir û zimanê te jî bêbextiyan dike. Zimanê te derewan dike. Zimanê te her tiştî dike va emelî te gîl bo şêdare gelê misilman. Muaz pîra got ya Resulallah em şûrê dikin ser me yazmîş dibe. Got diya te nemînê Muaz. Got î hanî ser sufet îsên çetkê îr zimanê îsêne gelê misilman. Got î hanî îsên dike cehennemê zimanê îsêne. Heta dibê Ebu Hureyre radiyallahu anhu ya kete cem dinêre bi zimanê xwe girtiye. Got ya Ebu Hureyre te çi bi zimanê xwe girtî? Got va ê hanî belan ji însê re tînê. Îmam Şafî şi'rekî bi erebî dibêje dibê însan û hace vî zimanê xwe hebe. Bînî me'rana wê bi te bigire. Hace vî zimanê însan hebe gelê misilmanan tişkek goşt e bes pergalê îsên bela dike emelî îsên gişkî pozmîş dike. Xêrî îsên gî dadgerinê însên dibe arê cehennemê gelê misilmanan. Fe Xwedê Tealan me ser riya heq şaş nekê. Me bike însanê ku va emelan gî tînê şûnê, va emelê ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotî, tînê şûnê û dikeve ceneta Rebbil Alemîn. Ew emele ku me bike însanê ku şerîkan ortaxan ji Xwedê re çê nake. Bana Rebbî xwe tenê dike. Hace nimê xwe hebe Xwedê Teala me ji wan bike. Î ku zike lê ketî zikê xwe dide me ji wan bike. Î mehê rojê tê qasî heqê Xwedê Tealan derdikeve bike. Însanî got sedeqe li cem hebû sedeqeyê xwe bide. Însanê bike me ji wan ew nimê şevê dikin bana Rebbî xwe dikin. Me bike ew însanê guhace zimanê xwe hebe. Le'no îhanî dike însên arî cehennemê zimanê însên e. Ya Rebbî tu zimanê me bikî derdê zikrî te da bikeve. Derdê tiştê xêrê da bikeve. Rindê emir bike. Tiştê xêrê nê mileta bela ke. Xerabî, nerindî û derewinan tiştê derew ya Rebî ti me dûrî xî. Fe Xwedê Teala me ji wan bike înşaellah we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.